Em wek çapemeniya azad a Wargeha Şehîd Rostem Cûdî ji bo qetilkirina hevalê xwe li vir amade bûne. Ev demeke dirêj e bi taybet di pêvajoyên dûr û dirêj yên şoreşê de çapemeniya azad ji ber ku weke eniyek ya şer wek çavek yê siyemîn ê heqîqetê cih digire. Di vê çarçoveyê de hevalên me yên ku bi fedakariyeke mezin Li ku derê erka xwe ya ragihandina azad, çapemeniya azad girtî ser milê xwe pêk tîne. Hevalên me yên li Başûr bi taybet xebatê xwe dimeşînin û li Rojavayê Kurdistanê vê dawiyê bûne hedefa artêşa Tirk a dagirker. Bi taybet di pêvajoyên dawî de hevala me Gulistan Tara, Hêro Bahedîn, dîsa li Rojavayê Kurdistanê Nazim Deştan, Cîhan Bêlgîn û herî dawî jî hevalê me mamosta û kedkarê çapemeniya azad Ezîz Koyluoğlu di encamê êrîşên balafirên dewleta Tirk a dagirker de hatin qetilkirin. Di pîvanên navnetewî de, di hiqûqa navnetewî de hedefgirtina çapemeniyê sûcekî mirovahiyê ye, sûc e. Bi dehan car dewleta Tirk a dagirker bi balafirên xwe yên qetilker hevrêyên me kesên ku rastiyê radigihînin dikin hedef. Êdî divê çapemeniya giştî ya cîhanê hiqûqnas pîvanên ku li ser esasê demokrasiyê tê meşandin vê rastiyê bibîne û li hemberî we helwestên cidî hebe. Sûcên ku dewleta Tirk a dagirker ne tenê li hemberî ragihandinê, ne tenê li hemberî rojnamevanan, li hemberî sivîlan, li hemberî em bêjin hemû qadên civakî yên ku nayê hedefgirtin di pîvanên şer de, divê van sûcan li hemberî wê xwedî helwestê xwe yê cidî bin. Di vê çarçoveyê de hevalên me ji ber ku vê rastiyê radigihînin, ji ber ku em bêjin kiryarên dewleta Tirk a dagirker ên li ser gel, ên li ser sivîlan, pîvanên wan yên ku em bêjin derbas dikin, pîvanên mirovî yên ehlaqî derbas dikin, vê yekê nîşan didin, bi belge dikin, raste rast tên hedefkirin. Di vê çarçoveyê de em wekî ragihandina azad, wekî hevrêyên wan, wekî xwendevanên wan Heya dawî di têkoşîna we de em ê bimeşin, li ser xeta we em ê bimeşin. Pîvanê wan yê esas ê ji bo me girtin, nîşandana heqîqetê, nîşandana rastiyê. Em ê ji xwe re bikin pîvanê esasî yê kedê. Em ê bi wijdan, bi ehlaq, bi pîvan tev bigerin. Em ê nehêlin ku kiryar û pîvanên dewleta Tirk, pîvanên terorî yên ku li ser civaka, yên ku li ser sivîlan tê meşandin, di tarîtiyê de bimînin. Mîrasê ku wa ji bo me heştên yê derxistina heqîqetê, meşandina li pey rastiyê, em ê ji xwe re bikin pîvanên esasî yê vê xetê û heta dawî em ê di vê oxirê de bimeşin. Em ne kameraya wan, ne mikrofona wan, ne pênûsa wan em ê li erdê nehêlin. Di vê çarçoveyê de em dubare hevalê xwe hemiyan bi bîr tînin, em dibijin şehîd namirin, şehîd namirin. Namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bêjî Serok.